We dît raportê temaşekirin çiqas xetereke cidî bi vî awahî li ser guhertina demografiya Efrînê çêdibe. Piştî artêşa Tirkiyeyê û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyeyê Efrîn di adara 2018 de dagîr kirin. Dagîrkeran li seranserê Efrînê êdî dest bi guhertina demografî kirin. Berî dagirkirinê jî 97% xelkê Efrînê Kurd bûn. Ew hejmar niha nemaye. Di adara 2018 ve yanî ji dema dagirkirina Efrînê ve heta niha neh projeyên mezin ên nîştecîkirina Ereb û Tirkmenên hawîrde yanî ji derve anîne li Efrînê bi cî kirine li navçe û gundên wê herêmê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve bi pereyên Qatarê, bi pereyên Kuwêtê, bi pereyên komeleyên Ixwanul Muslimîn û Filistîniyan 40 û yan jî Filistîniyên 48an ew navek li wan Filistîniyan tê kirin ku li wê derê êdî hatine li Efrînê bicî bûne. Ez ê bi grafîk van tiştana ji we re bêjim. Bi video wall ji we re bêjim. Di mijdara 2018 de yanî di meha 11 2018 de El Qeriye Eşşamiye li gundê Meryemîn li rojhilatê bajarê Efrînê hate avakirin. Di kanûna 2018 de komelgeha Afraze li Afraziyê li ew jî navçeya Mabeta Mabeta nahiyeyeke Efrînê li wê derê hate avakirin. Di Îlûna 2020 de jî komelgeha Eşrefiyê li bajarê Eşrefiyê hate avakirin. Eşrefiyê jî yek ji taxên Efrînê yên naskiriye dema ku şer derbasî nava Efrînê bû 2018 de şerekî gelekî mezin li Eşrefiyê jî wê demê dest pê kir. Ji bo dibêjim Eşrefiya Efrînê ji ber ku du Eşrefiye hene. Yek li Efrînê heye, yek jî li Heleb heye. Taxa Eşrefiyê li Heleb jî taxeke mezinê Kurdan e. Di mijdara 2020 de, meha 11 2020 komelgeha kampa hevkariyê li gundê Baflûnê li navçeya Şerra hate avakirin. Di çileya 2021 de jî sê komelgehên mezin li gundên navçeyên Şiyê Li wê derê şiyê jî nahiyeyeke Efrînê li wan deran hatibûn avakirin. Nîsana 2021 jî komelgeha Hesne li nahiya Cindirêsê hate avakirin. Cindirês jî nahiyeyeke naskirî ya Efrînê li ser sînorê Bakurê Kurdistanê. Meha pêncan 2021 gulana 2021 de jî Komelgeha Basme li gundê Şadêrê li navçeya Şêrewa li herêma Şêrewa hatibû avakirin. Di Nîsana 2022 de jî komelgeha gundê Kefrûmê dîsa li navçeya Şêrewa hatibû avakirin. Di Gulana 2022 yanî îsal di vê mehê de komelgeha Kefer Sefrê li navçeya Cindirêsê hate avakirin. Piraniya wan projeyên niştecîkirina Erebên ku derê ne yên parêzgehên Humsê ne, Erebên Idlibê ne, Erebên Helebê ne, Xûteya Şamê ne, her wiha Tirkmenên Sûriyê ne, Filistîniyên 48an in ku hemû ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê ve li wê derê di wan malan de hatine avakirin. Bêguman ev komelgeh jî hemû bi şêweyekî daîmî yanî nekatî ne mueqet hatine avakirin bi berdewamî demdirêjin avakirina wan di wan komelgehan de jî nexweşxane, dibistan, market, dikan, mizgeft û hemû pêdawîstiyên jiyana rojane ku ji xelkê re lazim in kesên ku di wan komelgehan de dimînin jî di wan li wan deverên ku komelgeh lê hatine avakirin li wan deran ava bûne. Yanî ev mesele bi rastî gelekî xetere xetereya wê jî çi ye? Ereb hatine di malên Kurdan de yan jî Ereb anîne di deverên Kurdan de li ser zeviyên Kurdan bicî kirine. Ev eger mueqet be demkurt be mirov dikare bibêje temam ne hedefeke stratejîk e lê demdirêj be xeter e ji ber ku îhtîmaleke mezin e ew Ereb û Tirkmenên ku li Efrînê ne dibe ku venegerin. Em ê li ser vê mijarê.